تماشاوانên hêja dembaş dilbixwîn dara me hevpeyvîneke taybet pêşkêş dikim. Fehed El Masrî divan rojên dawiyê de gelekî behsa wî tê kirin. Çawa behsa wî tê kirin? Behsa wî tê kirin ku ew piştî Beşar el Esed serokê pêşerojê yê Sûriye. Kî piştgiriya wî dike? Fehed El Masrî kî ye? Projeyên wî çi ne? Çawa li pirsa Kurd dinêre li Sûrî yan jî em nav lê dikin li Rojavayê Kurdistanê van pirsan û gelek pirsên din ez ê bi Fehed El Masrî ra bikim ji Parîsê biriya satelîtê mîvanê min e. Birêz El Masrî bi xêratî dem baş. Belê dixwazim bizanibim projeya te gelekî behs tê kirin divan rojên dawiyê de ku serokê pêşerojê yê Sûriyê dixwazim bizanibim eger bûyî serokê Sûriyê ji bo pêşeroja Sûriyê projeya te çi ye? دەستپێکێ دەستورێ بدە من کو ئەس سلاوێن خوا ji bo birêz serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û birêz Mesûd Barzanî û rêveberiya Herêma Kurdistanê pêşkêş bikim. Her wiha rê bide min ku ez şanaziya xwe ji bo jina Kurd û cihê wê di nav civaka Kurd û egîdiya wê nîşan bidim. Jina ku bi destekî çekê xwe hildigire û bi destê din zaroka xwe ya bişîr. Li gel vê yekê daxwaz dikim ku di rêya vê bernameyê de ez peyamekê ji bo gelê Kurd li Sûriyê ragihînim. Ji bo ez ji wan re bibêjim ez ciwa hez dikim. Hûn taja serî me ne. gelê me yên Kurd yên Sûriyê. Pirsa gelê Kurd li Sûriyê pirsa min e. Ew pirsa bereya rizgarkirina niştimanî ye. Pirsa her welatiyekî Sûrî ye, pirseke mafdar e. Pirsa her Sûriyekî ye. Êşa we êşa me ye, birîna we birîna me ye. Sitema ku bi serê we de hatiye, bi serê me hemûyan de hatiye. Bi serê xelkê me, bi Kurd û Ereban tevan. Em dê hewl bidin vê stemê ji ser serê gelê xwe li Sûriyê bidawî bikin û di serî de sitema ku li ser gelê Kurd li Sûriyê hatiye. Gelê ku du qatan zulm hatiye serê wî. Em ê hemû dê hewl bidin her curê sitemê rakin û em dê bi hev re Sûriyeke nû ya demokratîk pirreng hevbeş ji bo her Sûriyekê ava bikin. Em bi niştimaniya we serbilindin, hûn xelkê me ne. Em bi we serfirazin, em ji we hez dikin û em dê bi hev re kar bikin ji bo bersiva we jî bibûre ji ber ku min di pêşgotinê de dirêj kir. Tiştek nabe ez ê werim piştre werim ser pirsa Kurdî. Li Sûriye û nerîna te ji bo çareserkirina wê çi ye? Nerîneke me ya niştimanî heye, projeyeke me ya niştimanî heye. Ji bo pirsa Kurd li Sûriyê Piştre birêz Fehed El Masrî piştre ez ê werim ser lê ez dixwazim destpêkê bizanibim. ji destpêka avabûna bereyê ve beriya bêhtir ji 5 salan me nerîneke zelal ji bo çareserkirina pirsa Kurd li Sûriyê ragihand. Ji ber ku beriya ku pirsa hemû Kurdan be pirsa me ye. Pirsa Kurd girîng e ji bo me. Em Kurdan weke hebûneke asîl û beşeke bingehîn ji gelê Sûriyê dibînin. Çanda Kurdî parçeyek ji çanda niştimanî û mîrateke şaristanî û miroviya Sûriyê ye. Çawa ku em rêzdariya hemû pêkhateyên li Sûriyê digirin, divê em rêza taybetmendiya Kurdî jî bigirin. Hemû hem welatî di aliyê mafan û erkan de wek hevin. Em di bereya rizgarkirina niştimanî de daxwaz dikin ku komîteyeke niştimanî bê ava kirin ku li ser bîngeha diyaloga niştimanî rêkarên pêwîst deyne ku bi dilê hemû aliyan be û hemû corê sitema welatiyên me yên Kurd yên Sûrî rûbrûyî wê mane rakin. Divê etîbara Kurdên ku ji nasnameya Sûrî mehrûm mane bê vegerandin û ew ji ber sitema ku rûbrûyî wê mane bêne qerebû kirin.
ئەم زمانێ کوردی وەکە زمانێ دویەم یە سووریە دبینن ئەم داخواز دکن کو کورد بە ئاوایەکی فەرمی د دەستورا سووریێدا وەکە پێکهاتەیە دویەم د دەولەتە سووریێدا بێنە ناسکردن مافێ کوردان ئێڤەکردنا دبستانان و سازیên xweyên perwerdehî û çandî heye mafê wan ê avakirina partiyan heye rola wan di avakirina şaristaniya Sûriyê de heye Kurdên Sûriye beşekî bingehînin ji Sûriyê em daxwaz dikin ku roja 21 Adarê roja Newrozê ku di heman demê de cejna dayîkan û cejna biharê ye weka rojeke betlaneya niştimanî ya fermî bê dîtin em tekeziyê li ser mafê azadiya bawerî, olî û ramanê û hemû corên azadiyê ji bo hemû welatiyan dikin. چند پرسên min din hebin di derbarê pirsa Kurd li Sûriyê lê dixwazim bizanibim komplêt projeya te ji bo Sûriya li pêş wê çi be eger bûyî serokê Sûrî برایê xoşewîst destpêkê min xwe ji bo tu postekê berbijêr nekiriye projeya me ya niştimanî ji bo Sûriyeke demokratîk pirreng û hevbeş e li tevaya Sûriyê deng veda gelê Sûriyê daxwaz dike ku em bibin desthilat em daxwaza desthilatê nakin em hewl didin ku hemû Sûriyan li dora vê projeya niştimanî bicivînin projeya me ya niştimanî kesekî dûr naxe rêzê ji her kesekî re nîşan dide pirsa Kurd li Sûriyê li ser du xalên sereke ava dibe pirsa yekem pirsa întimayê ye beşdariyê ye ya duyem jî pirsa mafan e divê ji bo yên din rêz bê nîşandan pirs jî ew e ku rêz nayê nîşandan dema ku ji bo hemû pêkhateyên Sûriyê rêz bê nîşandan wê demê em ê bigihêjin aramiyê û Sûriyeya nû wê bê avakirin projeya me ya neteweyî jî vê dixwaze ji bo Sûriyeke nû nerîneke me ya zelal xalî ji nexweşiyên ku rejîmê di Sûriyê de ava kirine heye di serê wan nexweşiyan de jî hizra dijminatiya bi İsraîlê re her wiha ew di rişmên derew ku rola wan di piştgiriya sereke de bû ji bo mana rejîmê dema 50 salan û heta niha di desthilatê de di destpêka serhildanên gelê Sûriyê de yanî destpêka 2011 da yek ji daxwazan guhertina navê komara Sûriyê bû يعني الجمهورية العربية السورية دي نامينة عربية تيرا كرن جبركو قالك ملتين دن لسوريا هنا ملت دويم لسوري كردن يعني تاني كومارا سوري بمينة بي نافي عربي تلقل فيها كي كو نافي عربي جناف ورا راكرن أخي العزيز برایê xoşewîst destpêkê divê em tê bigihêjin ku beriya rayedarên Besê û hizra faşîst bigihêjin desthilatê li Sûriyê 41 salan navê Sûriyê dewleta Sûriyê bû ango komara Sûriyê bû em dixwazin hemû corên nerênî ku rejîmê li ser navê Sûriyê û saziyên wê û kolanên wê danîne rakin êdî piştî çûna Esed divê hemû corên cudahiyê ku bi navê komara Erebî ya Sûrî di nav gelê Sûriyê de ava kirin jî rabin. Di Sûriyê de mijara Ereb û Urûbetê weke têgeheke şofînî hate bikar anîn û vê yekê ziyaneke mezin da Kurdan û hemû pêkhateyên din li Sûriyê rejîmê Ereb û Urûbet ji bo siyaseta xwe bikar anîn. Divê bêbîra me kesayetiya rêzdar Mihemed Kurd Elî yê ku li Sûriyê bi niştimaniya xwe tê naskirin yekem komeleya zimanê Erebî li Sûriyê ava kir. Lewma pirs ne di navbera Ereban û Kurdan de ye. Pirs di wê feraseta şofînî de ye ku rejîma Sûriyê sepandiye. باشە سووریێ برێز المصری سووریێ وڵاتێکی پرنەتەوە وڵاتێکی پرمەزهبە باوەریە تەدا پێویستە سیستەما سووریێ سیستەمەکە ناوەندی بە مرکزی بە یانجی سیستەمەکە فەدەرالی بە برایê xoşewîst
مجارە فەدرالیە و مجارە دەستنیشانکردنا شێوەیە پەرگالە سووریێ پشتی ئەسەد مجارەکە ئالیەک تەنێ بێی هەموو ئالیێن دن نگارە دەستنیشان بکە. پێویستە لە هەفکردنەکە نیشتمانی لەسەر ئاستا پەرگالە سووری و دەولەتە سووریە بێکردن. ئەم دبەرەیە ڕزگارکردنا نیشتمانیدا لە سووریێ دوێ نەڕینێدەنە کۆ سووریەیە ئەسەد بداوی بوویە. دەوێ ئەم بە سووریەیەکە و هزر بکن. ئەم هزر دەکەن کو پەرگالە ڕێڤەبەریە یا فەڕەنسی نێزیکی ڕەوشە سووریەیە. ئەم هزر دەکەن کو ئەنجومەنە هەرێمی و شارەداریە ji gund bigire ta ku bigihêje bajarok, bajar, parêzgeh û herêmên din. Divê rasterast ji aliyê xelkê ve bê hilbijartin. Ev yek dê tevlîbûna hemû pêkhateyan li Sûriye misoger bike. Ger gundek, bajarek an parêzgehek piraniya xelkê wê Kurd bin, wê demê dê piraniya encumena wê ji Kurdan bin. Ev yek rêziyeke niştimanî ava dike. Hinek Kurdan bi perçekirinê tometbar dikin. Em regezperistiyê red dikin. Kurd ne cudaxwazin ne regezperistin. Ew mezlûmin. Weke hemû gelê Sûriye ew birîndarin. Pêwîstiya wan bi kesê ku vê birînê derman bike heye. Birêya projeya xwe em dixwazin birînên gelê Kurd û hemû Sûriyan derman bikin. Niha Amerîka careke din dibêje ku ew dixwaze Beşar el-Esed ser hukm nemîne. Yani Rusya jî zanî di van demên dawê de hinekî yani kesên nêzîkî Kremlin Esed rex nekirin. Tu di wê baweriyê de ku hevhatineke Rusî Amerîkî li ser nehîştina Beşar el-Esed hebe? برایê birêz li hevkirineke Rûsî, Amerîkî û Ewropî û hin welatên herêmî yên Erebî jî li ser bidawî hatina desthilatê Beşar el-Esed heye. Desthilatê Beşar Esed bidawî bûye. Tenê maye ew bêhilanîn. Di rojên nêzik de yasaya Sîzer dê pêk bê. Pêvajoyeke nû dest pê dike. Niha di encama têkçûna siyasî û aborî û têkçûna di nav rejîma Sûriyê de pêvajoyeke nû dest pê dike. Em li hêviya teqîneke mezin li Sûriyê, em li hêviya pêşandanên bi milyonan in ji opozisyonê û hemû pêkhateyên Sûriyê ji bo xistina vê rejîmê. Ji bo Sûriyeyeke nû û pirreng hemû gelê wê di nav de hevbeş bin, divê pêvajoya Beşar bidawî bibe. Em bi pêwendiyên xwe yên baş li gel rêveberiya Amerîkayê re serbirindin. û me li ser gelek projeyên ku me pêşkêşî rêveberiya Amerîkayê kirine li hev kiriye. Her wiha em di wê baweriyê de ne ku rêveberiya Rûsyayê û hejmarek ji welatên Ewropayê jî hevbeşiya gelek proje û hizrên me yên ku me pêşkêş kirine dikin. Me pêşniyara pêkanîna dîdarekê ji bo aliyên niştimanî li Sûriyê kiriye. Dîdarekê ku kesên beşdarî wê bibin ji berjewendiyên kesayetî dûr bin, ku alîkariya çareseriya niştimanî têde bêkirin û Sûriyekê ji berê baştir û nû ava bikin. ورم بريز فهد المصري ورم سر مسألة حساس إيدي كوهين كو يك جلي كولينفانين ديارين إسرائيلية شيورمند سروك وزيرية إسرائيلية دبيجي فهد المصري كسي هري مناسبة كو ببا سروك نوية سوريا قالوا تدولتك بشكريات دكا كو تببي سروك سوريا berê min şirove kiribû ku êdî kohên lêkolereke di navendên lêkolînan de kar dike. İsraîl dewleteke ji saziyan pêk tê. Dewleteke saziyên birêz e. Nerînên pêkhateyên cuda li Sûriyê derbarê hin mijarên ku pêşkêş dike werdigire.
ئەو vێنەڕینا xwe li ser bingeha projeya siyasî ku ji aliyê bereya rizgariya niştimanî ve ji bo aştiya navbera Sûriye û İsraîlê de hatiye pêşkêşkirin ava dikin. Projeya bereya rizgariya niştimanî projeya yekane ye ku ji aliyê opozisyona Sûriye ve ji bo Rojava û İsraîlê hatiye pêşkêşkirin. Projeya bi tenê ya ku dixwaze hemû aliyên Sûrî li derdora projeyeke niştimanî bike yek. Em naxwazin kesekî biyêdin biguherin, em dixwazin sazûmaniyeke desthilatdar bi dewletekê ji saziyan pêk tê biguherin. Kî li pişt ye? Kîjan dewlet li pişt ye ku te tide pêş ji bo ku tu seroketiya Sûriye bikî piştî Beşar el Esed? یەکەم یەک و پشتگیریya Fehd el-Misrî dike xelkê Sûriyê gelê ku ev 10 salin li dijî zilm û zorê rabûye. Ez kurê şoreşa Sûriyê me min nîvê temenê xwe li Sirgûnê derbas kiriye. Ez kurê şoreşa Sûriyê me di pileya yekem de ez xwe dispêrim gelê Sûriyê pêşkêşkirina projeya me ya siyasî li gel dewletên cîhanê ne ji bo piştgiriya Fehd el-Misrî ye lê belê ji bo piştgiriya projeya siyasî ye ku bereya rizgariya niştimanî ew pêşxistiye. Projeya ku piraniya pêkhateyên Sûriye piştgiriya wê dikin. Baş e. Tirkiye zanî hemû dinya zanî Tirkiye êrişî Efrînê kir, êrişî serê Kaniyê kir, xistine bin destê xwe. Li gel hêzên çekdarên nav li xwe dikin opozisyona Sûriyê li Idlibê ne niha gelo helwesta te li ser hebûna hêzên Tirkiye di nava axa Sûriyê de wê çi be? هەلوەستا me zelal e aliyê ku hişt Sûriye bibe meydanek ji bo destêwerdana hêzên biyanî û hêzên dinên çekdar baskê ku jer ê di nav rejîma Sûriyê de ye. Pêwîstiya me bi pêvajoyeke veguhêz heye ji bo gihiştina li hevkirinekê bi dewletên cîhanî û herêmî re da ku hemû hêzên biyanî ji Sûriye derkevin. Tirkiye dewleteke cîrana girîng e ji bo Sûriye. Rûberekî dirêj ji sînorê welatê me bi Tirkiye re heye. Gelê Sûriye tu dijminahiya wî bi Tirkiye re nîne. Lê li beramber wê yekê jî divê Tirkiye rêzê nîşanî serweriya gelê Sûriye li ser xaka wî bide. Tirkiye divê tê bigihêje ku taybetmendiya rewşa gelê Kurd li Sûriye cuda ye ji rewşa Kurdan li Tirkiye. Emma tirsiya dewleta Tirkiye duwarê ewlehiya wê ya niştimanî de fêm dikin. Lê ev yek dirêya diyalog û gotûbêjkirinê bi hêzên niştimanî re çareser dibe. Ji bo jinû ve bidestxistin û vegerandina gelê Sûriyê ji desthilatê xwe re li ser hemû xaka Sûriyê em çavareyî diyalogeke ciddî û praktîkî ne ji bo guftûgokirina hemû hizran birayedarên Tirkiye re dikin. Baş e. Partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê em Kurd nav lê dikin Rojavayê Kurdistanê li beşê Kurdistanê li Sûriyê yan jî bila em bêjin Bakurê Sûriyê daxwaza otonomî û federaliyê dikin. Tu vê daxwaza Kurdan çawa dibînî? Biraya ezîz, berê min jî destnîşan kiribû ku mafê ti aliyekî niştimanî Sûrî nîne ku îradeya xwe bi zora çekan li ser gelê Sûriyê bisepîne. Pergala siyasî li ser bingeha hevkirina hemû pêkhateyên Sûriyê tê destnîşankirin. Nav li gel min negirîngin. Em dixwazin hemû corê zulmê li ser Kurdan rakin. Em dixwazin hemû mafên welatiyên me yên Sûriyê bidinê. Em dixwazin hemû corê zulmê li ser Kurdan rakin. Daxwaza me Sûriyeke pirreng û hevbeş e ji bo hemû welatiyan. Navê siyasî ango pergala siyasî bilhevkirinê dibe. Otonomî û federalî dixwazin. Tu li gel vê yekê min bi nav kir. Otonomî û federalî dixwazin. Federalîzm. Fehd el-Misrî çawa vê yekê dibînî. Min ji te re got nerîn dê li ser bingeha lihevkirina neteweyî bin. Bêyî lihevkirina neteweyî tê wateya ku em dê careke din têkevin nava pevçûneke nû çareserkirina pirsa Kurd ne zehmet e, heysan e.
لێ لەسەر بنگەها ڕێزداریە ژیێ دنڕە چارەسەر دەبێت دەما کو ڕێز لە جودابوونا کوردان نیشان بدن ئەم دکارن بگهێژن هەموو چارەسەریان. باشه انا کسی انجمن اجتماعی کرد لسوریه اندام ائتلاف اپوزیسیون سوریه یک دو هزین سرکین کردیه لسوریه داخواز سیستم که فدرالی دکه پیوندی انت لگل انا کسی چوانه پەیوەندیە کەمەیە باش لەگەڵ ئەنجومەنە نیشتیمانیە کوردی لە سووریێ هەیە ئەم ڕۆژانە بهین کەسایەتیان وانیان ڕێزدارە و ڕایەدارێن پارتیên dinên کوردی re di nava pêwendiyan de ne. Pêwendiya me li gel hêz û ciwanên şoreşgerên Kurdî li gelek bajarên hundir yên Sûriyê li Efrînê û bajarên din hene. Pêwendiya me ya rojane bi hêzên Kurdî yên niştimanî re heye. Em bi vê pêwendiyê xweş serbilindin. Ji ber ku Kurd parçeyek ji vê projeya me ya niştimanî ne li hevkirinên me li gel rayedarên Kurdên Sûriyê hene û em bi vê hevkirinê û têgihiştinê ji nerîna bereya rizgariya niştimanî serbilindin. Bihêvîne ku ji bo avakirina Sûriyeyan û em yekdest bin. هسده بعربی جرد بجن قصده مزنترین هزا لشکری یا ریخستن کریه لسوری نزدیکی 12,000 شهید دانت شرردجی داعش ده هف پیمان هری بهز امریکا دو شرردجی داعش ده دی سال سوری باسکن سیاسیین هسده و مسده هناك جهندن هنا داخواز اوتونومی جبو باکوری سوریه دکن قالوا پیوندیا تل قال هسده و یانجی مسده هيا هون وی داخوازه چوا دبینن هنک کەسایەتیên ku li Qahîreyê girêdayî rêxistina siyasî ya Hêzên Sûriya Demokratîk in bi me re pêwendî danîn. Me ji tevan re got em di çarçoveya projeya niştimanî de dixwazin kar bikin. Em gelek kiryarên ku hinek çekdarên Hêzên Sûriya Demokratîk dikin red dikin. Em projeyên guhertina demografîk red dikin, em hemû helwestên ku bi regez qanûn û exlaq re dijber bin red dikin. Em her kesê ku di Hêzên Sûriya Demokratîk de vedixwînin ku pêwendiya xwe bi PKK re qut bikin. Rêxistina PKK gelek bobelat bi serê gelê Kurd de li Sûriyê anî. PKK ne rêxistineke niştimanî ya Sûriye. Ew ji derve îsînorê welêt hatiye divê pêwendiya li gel wê bê qutkirin. Divê li hevkirineke Kurdî pêk bê divê Hêzên Sûriya Demokratîk pêwendiyan xwe li gel rejîma Sûriye û Îranê qut bike. Em dixwazin weke Sûrî ji bo welatekî me hemûyan himbêz bike di nav projeyeke niştimaniya yek de kar bikin. برز فهد المصري تخازن في برسيبكم هيفي دكم برسفا من زلال بدي تلقل وياكي كود دستورا نو يا سوري دا نافي هريمين كردي وكا روجافاي كردستاني ورا ناسكرين مثلا في داري دستورا عراقي دا اقليم كردستان هي جبو باشوري كردستاني ئێمە دەربارەی تێرمên siyasî piştra mirov dikare li hev bike. Lê li gorî nêrîna me weke projeya bereya rizgarkirina niştimanî ji bo çareserkirina pirsa Kurd em dixwazin hemû gund bajarok bajar û parêzgehên ku piranî Kurd lê dijîn navên Kurdî li gel yên Erebî bêne bingehkirin. أن يكون لها تسميتها الكردية اعتماد التسميات الكردية إلى جانب التسميات العربية. دنال دجيكو كردك لسوريا ببا سرو كومار ببا وزير درفة ببا سرو وزير ببا وزير نافخوا ببا دبلوماتك هاري بلند لسوريا. أنا أطالب Ez daxwaz dikim ku Kurd di desthilatê de û hemû beşên dewleta Sûriyê de hevbeş bin birayê hêja. Divê em ji bîr nekin ku çar serokên komara Sûriyê beriya Yekîtiya Sûriya Misrê ji Kurdan bûn: Mihemed Elî Beg El Abid, Hisnî El Zeîm, Fewzî Silo û Şikrî Quwetlî. Çar serokên Kurd bûn. Ji bo gelê Sûriyê tu pirsnîne
کو سەرۆکێ کۆمارێ بن ئاژی جهەکی دندە دەسەلاتێ دەبن ئەم هەفبەشیەکە نیشتمانی یا ڕاستەقینە دخوازن برێز المصری وەکە کورد بەشدار ببە کورتی زەحمەت نەبە وەک بناسنامەیە خۆی کوردی بەشدار ببە ئەو کەسێک کو تەبنافکردن بناسنامەیە کوردی بەشدار نەبوون سەرۆک کۆمار نەبوون سەرۆک دەولەت برایە هێژا ناسنامەیە نیشتمانی یا سووری ناسنامەیەکەش بۆ هەر کەسێ کورد عەرەب سریان تورکمەن ئاشور و هەموو پێکهاتەیان گەلێ سووریە گشتگرە دەما کو ئەم ڕێزێ ji جودابوونا هەموو ئالیان ڕەبگرن گەر یەکی کورد سەرۆکاتیە سووریێ یان ژیش بۆ سەرۆکێ ئارتێشێت ڤیواریدە تکێشەیە مە بتونەتەوەیی رە لە سووریە نینە ناسنامەیە نیشتمانی ji بۆ هەموو سووریان گشتگرە ئەم تایفەکە سووری ناخوازن ئەم پارڤەکردنەکە لەسەر بنگەهێن تایفی ئۆلی ئان نەتەوەیی ناخوازن ئەم لە هەفکردنەکێ لەسەر بنگەهێن ناسنامەیە نیشتمانی یا سووری دخوازن کیژ کیژان مەزهەبی یان نەتەوەیی جێ خۆت دەسەلاتێ دەبگرە ji بۆ me nekêşeye فهد المصري قال لك سباس كنت جي باريسي بوي ميواني من سروكي بوليت بيرويا انيا رزقاريا اجتماعية سوري كو وكا سروكي بيشروجي سوري جيتي بناف كرن كيف خوش بوم زور سباس سيفيدكم روجا كيواري هوليري الفيدري الاستوديو ببي ميوان كردستاني زيارت بكي زور سباس بله تماشاوان اینجا سپاس جبو وجی کو حتی و ساعتی و هف پیوینه تماشا کر حتی هف پیوینه کدن هر دو خوشی دبن